دم باش خوشک و برای هێژا خوشک و براوەک me سۆز dabû hev me YouTubeek daxist bû jî YouTubeek me çêkir em ê divê YouTubeê de ser helbesta terazû bişteqin biaxivin. Ev helbest çi ye? Şert û merciyê çinî çawatî avakirin hûna nayî çawayî lê îro bi gelemperî em ê ser helbesta Kurdî biaxivin. Helbesta Kurdî cureyê wê lê em yek ser wan naaxivin. Em ê di van xelekê xwe bê de em ê ser terazû şert û merciyê wê çend şaxin her şaxek em ê ser biaxivin û em ê veçirînin bê çendin û çawa tê avakirin û çilo tê avakirin. Îro me got em ê bi gelemperî heta demek nêzik me digot di cureyê helbesta Kurdî hene. Helbesta movik ya klasîk û a di duan helbesta azad. Lê bi rastî ne wisayî. Helbesta Kurdî çar rengê wê hene, çar cureyê wê hene. Ya yekem helbesta terazûyî, ya di duan helbesta movik. Her du klasîk in lê a movik jêr me bi nav dikir a movik ew jî klasîk e a movik. A siyah a azad helbesta azad ya siyah helbesta hayku. Ew jî ketî nav Kurda û bi xurtî bela bûyî. Ev her çarana em dibînin helbestin û em ji danerê wêr dibêjin helbestvan lê em ê ser ya terazû ew helbesta resena Kurdî ew e. Helbesta terazûyî. Navê wê lê terazû yanî mêzîn bi erebî. Yanî mêzînkirî. Tê wê wateyê. Helbesta terazû bi danasînek jêr sivik helbestek bi rêk û pêkê şert û merciyê hene. Rêk û pêkiya wê dihêle xwînerê wê bi hesanî bixwîne. Mûzîkek di hundirê wê de yî. Di hundirê danîna wê de mûzîkek heyî. Ew mûzîkaya xweşiyê dide guhdar, xweşiyê dide xwîner. Yek ji balkêşiya wê Kurd tîpa Kurd dibin Kurd de yî û dirêj dibin dirêj de yî. Terazû ew jî wek ya em bi nav dikin movik ser kîta ava dibe. Kît movik e. Ew kîtaya wek em tev zanin di zimanê Kurdî de kîtek ji tîpekê tê avakirin û di duwa tê avakirin û sisiya tê avakirin û çara tê avakirin. Çend gotin ji pênc gotina ji pênc tîpa tê avakirin tenê çend gotin di zimanê Kurdî de. Lê yê pir kîtek movkek heye û du movik di tîp hene û sê tîp hene û çar tîp hene. Lê di nav yani di kîtê de tenê tîpek deng dêr. Balkêşiya helbesta terazû tîpa Kurd dibin Kurd de yî û ya dirêj dibin dirêj de yî helbest şiqa dirêj be. Ew pir qeşengiyekê dide helbestê û zorekê jî di helbestvan hûnana wê avakirina wê zorek heye. Lê wextê helbestvan deyne dibe hesan. Lê bi gelemperî tilê binare Kurd dibin Kurd de dirêj dibin dirêj de pişkî helbestvan ser disekine û ez bên belkî movik derket ji lawaziya helbestvana. Yani serdema ji em tev zanin vekolîn ser helbestvanê mey navdarî kevin wek Mela Cezîrî çêbûne. Di vî derbarî de dirûdek pir
مزن گران بهاج ماموسای می مزن ره محمود صبری خودتون درسیک پاک بده عمری دريج بك وي أمفيري في هالبسيكرن أز وماموسا عمراني منتش سلافك مني قرم جوير جهي ومهركي پشتی فێربوونا me ji vê helbesêr me herkê dîwanek pê derxisî û em diadin ditişixulin û em ê inşaallah berdewam bin divê helbesê de û pirtûkek seyda jî divê derbarê vê helbesê de heyî nerînek li terazuya helbesa Kurdî wê şirovetkî vexa partînekî lîkolînek lê di vexapartin û lîkolîn ser vê helbesê divê hebin û divê kûrtir û bihûrbînî lê bêtir bihûrbînî lê ew dibîne bingeh me got ji mercê helbesta terazû yek jê tîpa dengdêra Kurd dibin a Kurd debe û a dirêj dibin a dirêj debe di perçekirinê di wisayî gê helbesta te 10 malik be 20 be 30 ya di duwa malka helbest ser malka avad be malka helbesta Kurdiya terazû du cemin cemê pêşîn û cemê paşîn cemê pêşîn bare nakevî cemê paşîn bare dikevî ya siya bareyî qafiye bare helbesta Kurdî de ya terazû ger yek be pir xweşik paye bilind e ger bare yek be ew di durustiya xwe yek lê bi gelek renga hatî danîn cida cida kirinî 4 6 guher tune lê durustiya wê xweşiya wê pir ger yek be bareya helbestê yek bi ji malka pêşîn ya heta adawî ya çara movikê helbesta terazû ji hefta heta 16 heft heşt neh deh 11 12 13 14 15 16 her yek şaxekê ereba nav li helbesta xwe kiriye beher ême Seydayê Mahmûd Sabrî nav lê kiriye berê navê hebû tunebû em nizanin lê nav ana şax e 10 şaxin di xelekî bê de em ê di navbera helbesta erebî Kurdî jî xelekekê çêkin dibêjin 16 beherê me ne lê pir kêmasî tê de hene pir lê ême 10 şaxin ne yanî awan ji ame dewletî tir na ame bi gelekî ji awan zengîntir û dewlemendtir e di vê derbarê de helbestek me di dîwana min hêviyên bi seng ya bi terazû min danî ez tê dibêjim 10 şaxe helbesta resen çuqulî li dora 200 ger hûr ve kolînek biba hejmar wisa û bêtirin me got şaxê ji dêvla behra erebî ame şaxê û her şaxek çuquliyê wê hene me got ji heft heta 16 kêmî heft kîta di helbesa Kurdî tune hene ji bo strana datîn navê wan dikin beste ne helbest beste ji 6 kîta û yani 6 û 5 jêr tê gotin beste helbest ji heft kîta heta 16 hevde jî tune 18 tune tenê de hin lê her yek her şaxek ji van şaxa çuqulî jê derdikevin kêmtirîn şax a heft movikê yani kêmtirîn kît heft kîtin malka helbesta heft movik
تقريبا 20 شاغية هن في جوري في رنجي تاني في موفكي تاني في كتي تاني في بحري تاني وصا ضربي دها لإجاء 16 و 14 و 16 و 15 بيترن عملية حسابية دفخ بارتنك نا سراس صد صديدة ام جهاز زيدي الصدي لي او زيدة تر افجورة ماجو هلبسا موفكا جي دركت دسردمك هلبسفان كيم بون هلبسفاني كرد من اوجي تم كرد تعدا لوانتي حتى ايرو زمان قدغي برتوك تنني دبستان تنني ويلا واز ببي دسردمك يدي پر لاواز بوي لي او هلبسفاني قدوي سردمي دركتن موفق بيك آنين بكار آنين جديفلا كرد دبن كرد و دريج دبن دريج دي جلاوازي نرنقك دني أنا آزاد رنقك دني هايكو رنقك دني أزنابيم أو جلاوازي هلبسفانا أف رنقانا الدنيا قشي دركتن أمجي دركت أمجي وكوان ام قشاد بينن هلبست ام قشاد بينن هلبسفان لأف جوريا ترازو براسي پر جيم بوي پر بي للدفرا ما جيم داتينن يعني ايه ازنافي وان ناس لكم سيداي محمود صبري عمراني منتشي ايه ازوان ناس لكم استاذ ماموسا ابراهيم قاسمي وكسني دن هبن مهل بسي وان ندي تبن از ليبورين يتخازم وطبعا از بهيفيمه قهل بسفاني ما تفد بي بن فيسين ندف جاء دن بردن نا برا جوري مجي وق اي ملتا هبن همو جوري هلبسي برا هبن لي برا چند هلبسفان جمجي في جوري جدين ماجو أم يبقى لهم بري سر بيشتغلن سر بآخذن سر في هلبسي ترازو نافي لي ميزين كري اف ترازو پرچكر ناوي هي أم يدخلك بيد پرچه بكن ناوي پرچكرني هر شاغك نافك لي چقلي ناوي تنن لي شاغ ناوي هر دهاي پرچكرن باسكو بالاي امي دمي بيد خلكي بيد امي بيد ترشرو بكن خير وخشيد مين دم باش